Belê bîneran ew bûyera Mêrsînê ku li şeva 18 ser nazdeh êkî sala derbasbûyî rûdabû, raya giştî hejan bû. Pênc kes bi awayekî hovane hatibûne qetilkirin ji wan jî Mala Ehmed Celaledîn Bêzelî û hevdem dayika wî jî ku digel de bû hatibûne qetilkirin. Mala Abdullah Mamîsî digel hevjîna wî digel keça wî jî hatibûne qetilkirin. Kesên dan emir bûn, kesên nexweş bûn, mamostayên olî bûn. Bêguman ev ê karvedan ser astê raya giştî ya Kurdistanê û heta ya Tirkiyê jî li pey xwe anî. Lê gelo bo ev badeke hinde tête paşxistin? Herbî Celaleddîn ku birayê Mala Ehmed e û dayika wî jî di vê bûyerê de hatibû qetilkirin û nûnerê her du malbatan e, niha li Nisêbîna Bakurê Kurdistanê anku li Mêrdînê digel me ye. Kak Herbî dema te baş be. Gelo ev badeke bo careke din hate paşxistin xwe ev e duwem car e? Ev demê we baş bitin rejî silav bo bînerên Kurdistan 24. Paşveêxistina evê celsa duyê bû celsa siyê ji ber wê yekê ye ku ew yanî babetên girîng in wekû belge pitir dîrase li bête kirin ji qîbelê mehkemê ve ji ber ku gelek ji wan babeta tehwîlî xebîran bûye çunkî zanin babet girêdaye ew ew hindek daxwaziyên parêzer û malbatên me guhdariyeke baş ji mehkemê bo hatiye kirin. Dîraseyeke cidîtir dê ser hête kirin ji ber ku hindek tişt îhtîmale eger em behsê peywendiyên telefonê wan bikin bo maweyê sê çar sala tu biçiye di nav de tu ekîd pêdivî demî ye û hem pêdivî dîraseyeke kîrtir e. Ev kombûne henê heqîqet yanî paşê xistina wê bo bo celesatê dîv de li def me cihê tiştekê gelekê xirab nîne belkî baş e ji ber ku de em bigehîne encamên heqîqî yên pişt evê tawanê ema qatil ku destê dadgehê de ne û destê cîhetê mehkemê de ne ku eve me guman tê de nîne ev mirovê tenê tundtirîn siza dihêne sizadan bes ya ku em lê kar dikeyn û em li belgeyên heqîqî digerîn her eve ye ku em diristî hêminî ser birawestîn De em bizanîn ev destê reş ev ev tawana hinda mezin a hovane encam dayî em diyar bikeyn û em bo xelkekê jî diyar bikeyn û em dirist dayîn bizanîn ev kîş teref e ev tawana hinda mezin kirî. Kak Eker eger ez bes amajê bi xaleke geleka girîng bikim yanî ev tawana henê tawaneka rêkxistî plan bo darêştiye û wekû em malbat geştîne vê qenaetê, wekû parêzerê me her wesa da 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 yanî dadwer jî geştiye vê qenaetê ji ber hindê dîraseka meztir û cidîtîr e. Eger nûkeş mêj bû ev tawane ev sizadana vana û muebbedkirina wana û ancika çi sizayan tundê di vana nûkeş mêj bû çunkî ya ser îzbat bûy ew ku îtîrafê dikin ku me encam day bes dibînî te wêrê em ê li vê xalê digerîn ew terefê dîv da. Ku ez di qenaetê me em ê nêzîkî vê xalê jî dibîn ji ber ku Ev tawana henê tawanek e, plan bo dareştî ye. Ji axiftinê wan gelek tişt diyar dibin. Her wesa ji telefon û gelek tiştê diyê girêdayî şûlê mehkemê ku dîvçûneka deqîq jê tê kirin. Ev babetê henê babetekê çû et qonaxeka dî de ku ew qonax em pê dibîne belgeyên dirust û rast ber dest Belê kak Herbî ev e du xol birêveçûn du rûniştinê vê dadgehê birêveçûn. Belê. Di rûniştina evro de gelo tohmetbaran çi tiştê nû got? Yanî ciyawaz bît li danpêdanên wan yên derbasbûyî. Û bi dîtina we ew belgeyên ku hûn dixwazin pêtir belgeha kom bikin, yanî rewş wisa ya heye ku hûn van belgeha kom bikin û dadgeh çend cidî ye ku vê keysê fêlen bigehît encam? Dadgeh ya cidî ye kak Heker, yanî dadgeh digel me geleka cidî ye û em têtî mînê nederê xemeka baş ka çawa ev keyse li def me û def hawlatiyên Herêma Kurdistanê xemeka mezin e û keyseka mezin e li dadgehê jî vî şêwe ye. Belê belgeyên heqîqî yên melmûsên ku tawanbar û layen û terefên pişt vê çendê ekîd ya bi sana hîna bîte ji ber ku ev tawanbarê tenê îtîrafatê ti rastewxwe naden ku filan teref e. Em mecbûr in biçîne wan belgeyên dî ew belgeyên ku. Belê diyar e peywendiya kak Herbî digel me qot bû. Eger peywendî baş be. Belê temaşevan nêja êdî weke Herbî Celaleddîn gotî ku êdî ew gehiştine hindê ku pêwîst e hind belgeyên din jî bêne komkirin ser vê keysê. Ji ber ku ew hewl didin û pê baş e jî ku dadgeh hatike paşxistin rûniştinek bo şazdey. Çileya sala dihatî. Ji ber ku ew wê tev bigerin, belgehên baştir kom bikin, pêtir ev keyse bête dewlemendkirin. Encamderên wê gelo kîşt pişt vê yekê bûye? Ew dibêje ev tawane tawaneke rêkxistî bûye ji bo ku van her pênc kesan qetil bike. Belê kak Herbî peywendiya me qut bû nûke ez bawerim peywendî baş e. Êdî derencamên vê keysê hûn çawa dibînin gelo? Careka din jî em seraxib bûyn. Henî derencamên vê keysê li dawiyê hûn çawa dibînin? Hîn geş bînin. Kakekar derencamê vê keysê eb ane ya Xwedê eb hewlêt hewl û mandîbûnê hel layenekê digel me de em dê gehîne derencaman wî terefê wî destê reş ane ya Xwedê em dê zanîn kî ye û herwesa zanîna wê de dihête ragihandin jî bo raya giştî dibît maweyek pêk biçitin mît ev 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 celesatê te kafî nebin ku êk du sêya de Em pêşbînî dikin evî terefê hene em ê nêzîk dibîn aneya ya Xwedê. Ji ber ku ya êk la dibîtin ku keyseke terefê li pişt de heye. Yanî hindek sohbet daxilî celsa evrû jî de amaje pê çendê bûn ku ev kesê tenê xas evê li Duhokê hatî ev şêwazê sudfê nebûye. Kewate hindek amaj yê jê çin. Em pêşbînîya hindê dikeyn et maweyê dahatî de ev xwe jî îtîrafa li serê ku do bidin. Gel vê çendê dîrasekirineke cidî li ser gelek belge û gelek tiştê diyê têne kirin ji qîbelê mehkemê ve û ji qîbelê parêzer û her du malbatan ve. Paneya Xwedê li dahatî de em geşbînê digehîne encaman belê hêşta me heme gelek ama yanî ev karê hindê asan nîne eger çi rêgirî li ber ne peyda bin eger dewleta Tirkiya çi dî evê keysa henê arasteya wê ne guherîtin yan ne rawestînîtin yan jî terefekî dî bihêtin tu tu dizanî keysek wisa ya dewlî û bi vî astê heye mezin qabilî hindê ev bibite keyseka muxleq jî li dawiyê eger teref hatine diyarkirin qabilî hindê ev keysa hinê welê bihêtin sefaqat pişt re bihêne kirin belê panaya xwe de em herîsin ku ev keysa hinê ser bigirîtin ji ber ku tawaneka mezin e divêtin xelkê me û kesûkarê me her wisa hewlatên Herêma Kurdistanê Belê kak bizanin Herbî ev destê yanî reş kî axivnên te bûye cihê serincê da de bi rastî. bibite redeek ew tawanê tenê dubare nebin ser hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Yanî ev hewlatiyên gelekên bêguneh bûn, ev ne siyasî bûn, ne bazirgan bûn, ne haşa mafya bûn, yanî ev du hewlatiyên gelekên yên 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 Bê zerer bûne, mamosteyên olî bûne, pîrejin gel bûne, nexweş bûne, malbatên gelekên asayî yên bêkêşe bûne, li devereke bêkêşe çûne. Yanî dîtniha bû ev ev serî hatiye weke tu dibêjî dest pişt hene. Yanî bû wisa bi rêxistî bûye gelo? Kaka Kar eve pirsyara her takekê xêzana me ye û xêzana dijî ye û takekê yê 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 Herêma Kurdistanê dihûk ye. Ev mirovê tenê di bêtawan bûn, bêmuşkîle bûn, mirovê çaksaz bûn, mirovê di xizmeta hewlatiyan de bûn, zana bûn, mela bûn, gotarxwîn bûn, her wesa nivîser bû, her wesa jin û keç nav de bûn. Mustehîl e evana ne têgehekî siyasî yê yê ew dî hebûye di nav çi layeneke de. Kewate ev tawana henê Boçî bi şêweyê gel hate kirin bîlilm evan kesan ne pare biriye ne tiştek biriye şêwazê îxtiyal û tîror kirina wa şehîd kirina wa şêwazekî îhtîrafî profeşnal bûye kewate plan bo darêştiyek bûye aya em jî lê digerîn boçî ev tawane hatiye encamdan kî ye ev encamdan bo hindek hawlatiyên asayî yê bêyî pêgehekî siyasî bêyî kêşeyeka civakî bêyî xusûmetek yan yan kêşeyeke xîndariyê ça ev tawane dijî van hewlatiyên sade hatiye kirin. Em jî ayê li vê digerîn paneya Xwedê dahatî de eve dihête diyarkirin. Belê eger hewlên çi terefên dî nehên bo îafekirin û girtina vê û eger hemî layeke digel me harîkar bin em digehîne encam û em di evê babetê henê bo bo xelkê me deyne diyarkirin da ev xwîna hewlatiyê me bête parastin. Ev xîne li erdê nemînît de em bişîn hewlatiyên Herêma Kurdistanê bi ser be zane gelek navendê dewlî de, navendê mehakima de li her cihekê hewlatiyê me hewlatiyekê muqedes bîtin kesek fena û destdirêjiyê bi vî hewlatê Belê kak Herbî spas. Ji ber hindê ya girîng e hemî layekê bi gel me tarîka evê çendê em tehqîq bikin. Belê. Herbî Celaleddîn, nûnerê her du malbatên Duhokê ku me behsê wan kirî niha li Nisêbînê li Mêrdînê digel me bû. Spas kak Herbî.